gudariya Radyo Rya Teze ji Moskowayê dikin. Silav û dema we bi xêr be gudarên hêja. Radyo Rya Teze hûn dikarin bibînin tora înternetê û bi wê nav û nîşanê malpera Rya Teze nuxte com. Îro şemiyê 14 Îlonê ye. Gudariya deng û behsên girîng yên vê hefteyê bikin. Di civîna roja pêşemê ya Encûmana Parêzgeha Hewlêrê de kandîdatê Partiya Demokrat ya Kurdistanê Fersed Sofî wek parêzgerê Hewlêrê hat hilbijartin. Hewlêr ji sala 1923 ve bûye parêzgeh û hilbijartina Fersed Sofî ev wek parêzgerê 41em dest bi kar dike. Roja dehê vê mehê parêzgerê Hewlêrê yê berê Nevzat Hadî konferanseke rojnamevanî de ragihand wî dest ji posta parêzgerê Hewlêrê berdabû. Roja Duşemê Partiyên Kurdistanî li Kerkûkê bi armanca beşdariya hilbijartina Encûmena Parêzgehên de civiyan û li rêkeftin ku bi lîsteyeke hevbeş dê beşdar bibin. Di wê derbarê de berpirsê Nivîsgeha Hilbijartinê ya PDK'ê Xesro Goran ku beşdarî civîna li Kerkûkê nebûne ragihand, Wek prînsîp ev yek lîsteyê re ne lê biryara dawiyê li cem Polîtbîroya PDK'ê ye. Piştî bi dawîbûna civîna partiyên siyasî, konferanseke rojnamevaniyê de ragihand, Rêkeftina van li ser yek lîste ye û rengvedana daxwaza kolana kurdî li Kerkûkê ye. Parlamenta Iraqê biryar daye di meha Nîsanê 2020 de tewaya bajarên Iraqê û parêzgeha Kerkûkê jî hilbijartina encûmana parêzgehên birêve biçe. Berpirsê Nivîsgeha Hilbijartinê ya PDK'ê Xesro Goran piştre ragihandibû Kerkûk bajarekî dagirkirî ye û rewşa vê nehatiye asayîkirin. Dengdar nikarin bi azadî dengê xwe bi kar bînin. Her wiha PDK jî nikare propaganda hilbijartinan bike ji ber ku baregehên wê dagirkirî ne. Berpirsê Lîqa Sê yê Partiya Demokrata Kurdistanê Mehmet Xurşîd ragihand, PDK yekem partî bû ku daxwaza yek lîsteyê kir bo hilbijartina Civata Parêzgeha Kerkûkê û li ber jî PDK li gel yek lîsteya kurdî bo hilbijartina Civata Parêzgeha Kerkûkê ye. Berpirsê Liqa Sê ya PDK'ê got jî, Biryar telefonê we wan li gel aliyên kurdî Kerkûkê axivîne û wan helwesta xwe bi wan re ragihandiye ku ewan li gel yek lîsteyê ne û wan pêşniyar jî kir û giring e navê lîsteyê navê Kurdistanî tê de hebe, cihê kêfxweşî ye navê lîsteyê hatiye ragihandin û navê lîstê Kerkûk Kurdistanî ye. Biryar e yekê Nîsana 2020 an proseyê hilbijartina Civata Parêzgehên Iraqê birêve biçe. Serok Barzanî roja pêşemê pêşwazî şandeke YNKS kir ku ji berpirsên Komîta Pêwendiyên Derve ya YNKS Kamîran Heco û endamê wê komîteyê Îbrahîm Biro pêk hatibû û di civînê de rewşa gihîştî ya Sûriyê û paşeroja gelê Kurd li wî welatî hatin gotûbêjkirin. Tevdîtinê de rewşa siyasî yên dawî li Sûriyê helwesta welatan ser qeyrana Sûriyê û hevkêşiyên meydanî û siyasî yên niha yên li ser asta Sûriyê navçeyê hatin gotûbêjkirin. Her li vê civînê de ronayî xistin li ser helwesta aliyên Kurd yên Sûriyê û derbarê rewşa giştî ya Sûriyê û paşeroja gelê Kurd li vî welatî, Serok Barzanî nêrîn û şîretên xwe ji bo şanda mêvanan parve kir. Komîta Pêwendiyên Derve ya YNKSê dema dawî de serdana gelek welatên pês yên cîhanê kiribûn û li gel wezaretên derve yên Rûsya, Amerîka, Almanya û Swîsrê civiyan. Roja 11 Îlonê Encûmena Wezîran ya Herêma Kurdistanê bi Serokatiya Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî civiya. Malpera fermî ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê belav kir civîna Serokê Encûmena Wezîran derencama civîna hevbeş ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê û fraksiyonên Kurdistanî Parlamenta Iraqê û endamên Komîta Darayî fraksiyonên Kurdistanî ku roja 8 Îlonê Hewlêrê hatibû girêdan pêşkêş kir. Gor malperê civînê de biryar hat dayîn hefteya bê şandeke Hikûmeta Herêma Kurdistanê serdana Bexdayê bike. Bi sebeba gotûbêjkirina pevguhartina zanyariyan derbarê pirsa budceyê û beşdariya Herêma Kurdistanê di qonaxa serete ya amadekirina reşnivîsa budceyê 2020 an ji aliyê Wezareta Darayî ve biryar hat dayîn jî komîteyên darayî, petrol û gaz û yasayî Parlamenta Iraqê bo Herêma Kurdistanê bên vexwendin. Şanda Partiya Demokrat ya Gelan çarçoveyê serdana xwe ya Herêma Kurdistanê de bi Serokwezîr Mesrûr Barzanî re civiya. Di hevdîtina li gel şanda HTB de Mesrûr Barzanî girîngiya wê serdanê anî ziman û got, Hêvîdar im ji hevdîtinan encamên em dixwazin bistînin. Serokwezîr Barzanî spasiya xwe bo serdana şanda HDP'yê kir û wiha axivî, Ev çend roj in hûn Hewlêrê çendek hevdîtinan pêk tînin. Hêvîdar im ev hevdîtin baş derbas bibin û encamên baş jî ji wan derkevin. Em hevdîtinên ku hûn bi me re dikin giring dibînin. Biryar e meha Cotmeyê Wezîrê Derve yê Rûsyeyê Sergey Lavrov bo cara yekem serdana Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê bike û li gel berpirsên yên Herêma Kurdistanê bicive. Derbarê wê yekê Cîgirê Wezîrê Derve yê Rûsyeyê Mîxaîl Bagdanov tevpeyvîneke taybet da Kurdistan re eşkere kir û got jî Rûsyayê pêwendiyeke dîrokî li gel Kurdistanê heye. Gor zanyariyan Sergey Lavrov di seredana xwe de bo Herêma Kurdistanê gel Serok Mesûd Barzanî û her yek ji Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî û Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî dicive. Maria Zakharova gotûbêja Wezareta Derve ya Rûsyê pêşemê dema serdana Sergey Lavrov Wezîrê Derve yê welatê wî bo Herêma Kurdistanê eşkere kir. Maria Zakharova ragihand, li rojên 78 meha Cotmeyê Lavrov serdana Iraq û Herêma Kurdistanê dike. Li Bexdayê li gel desthilatdarên Iraqê û du roja jî Hevlêrê li gel berpirsên Hikûmeta Herêma Kurdistanê dicive. Hevpeymanên navdewletî bi hevkariya Pêşmerge di du rojan de hejmareke bordûmanan bo ser pêgehên DAIŞ'ê li cayê Qereçûx encam dan. Sîrvan Barzanî fermandayê Mîrvera Şeşanê Girêr Mexmûr ragihand di rojên borî de çend caran pêgehên DAIŞ'ê li qantara cayê Qereçûx hatine bordûmankirin. Ameje vê yekê jî da hevanhengiya baş di navbera hevpeymanan û supaya Iraqê de heye û çekdariya baş li ser livên çekdarên DAIŞ'ê heye. Civata Ruhaniya Êzdiyan li gel Wezareta Evqaf û Karûbarên Olî rêkeftin li ser wê yekê ku mezargeh û şûnwarên Êzdiyan bên nûkirin. Hemen demê ji bilî hebûna rêveberiyeke taybet bi ola Êzdiyan li Wezareta Evqafê, Êzdî daxwaz dikin kesetiyên olî yên wan wek olên din li vê wezaretê bên damezrandin. Çend rojên borî de şandeke Wezareta Evqafê seredana parêzgehê Laliş kirin û li gel Mîrê Êzdiyan û Civata Ruhaniyê Êzdiyan civiya. Wezîrê Derve yê Iraqê Mihemed Elî Hekim serokatîkirina civîna yekem ya Encûmena Wezîran ya Komkara Erebî li Qayîrê gotarek pêşkêş kir û ragihand, Bexda hebûna hêzên Tirkiyeyê li ser xaka Iraqê red dike û kar li ser bidawîkirina hebûna wê bi her awayekê dike. Da zanîn jî Iraq li ser astê wezîrên derve, bergirî û hevalgiriyê de berdewam bi Tirkiyeyê re di pêwendiyê de ye. Derbarê hebûna gerîlayên PKK'ê de jî wezîrê derve yê Iraqê got, Em metirsiya rêxistina Partiya Karkerên Kurdistanê û helwestên wê dizanin û ked û hevlên me jî di wî warî de bi Tirkiyeyê re hene. Artêşa Tirkiyê li navçeyên sînorî yên Herêma Kurdistanê li dijî PKK'ê operasyonên ezmanî û bêjeyî dike û di 27 Gulana borî operasyoneke bi navê Pence Yek dabû destpêkirin. Berî çend roja Partiya Gelê Zaza kongreyê xwe li Enqereyê encam da û partiyê navê xwe guhart û kir Partiya Dema Demokrasiya ango Deza Par. Deza zaravayê Zazakî de tê wate pismam. Serokê wê partiyê tevî nerazîbûna gelek Kurdên Zaza jî dibêje Zaza ne Kurd in, ev miletekî cuda ne û Zazakî jî ne zaravayekî zimanê Kurdî ye. Tirkiye û Bakurê Kurdistanê derbarê Kurmanc û Zazayan de di van salên dawî de niqaşek cuda di roja wê de germ bûye. Beşek siyasetmedarên Kurdên Zaza sala 2017 partiyek bi navê Partiya Gelê Zaza damezirand. Serokê wê partiyê Dilawer Eren dibêje em Zaza ne Kurd in û miletekî cuda ne û zimanê me jî ne Kurdî ye. Ser gotinên Serokê Partiya Gelê Zaza, Kurdên Zaza bi xwe jî bûne du beş, hinek dibêjin ev tenê Zaza ne û hinek jî dibêjin ev Kurdên Zaza ne. Her çend li ser vê mijarê zêde berhemên nivîskî û lêkolînên li ber dest hebin jî lê di van salên dawî de mijara bala lêkolîner û akademîsyanan jî kişandiye. Ji van lêkolîneran ku bi xwe jî Zaza ye dibêje rast e ku em Zaza ne Kurmanc in lê Zaza Kurd in. Ne tenê Zaza beşê din jî weke Kurmanc, Soran, Goran û Hevreman ev hemû Kurd in. Lê dema em dibêjin Zaza yan Kurmanc tevlevî çêdibe. Nabe em ji Zazayan re bêjin Kurmanc. Ne Zaza Kurmanc in ne jî Kurmanc Zaza ne. Lê her du jî Kurd in. Dîroka Bakurê Kurdistanê de du şoreşên mezin yê Kurdan bi serokatiya Zaza an jî Kurdên Dimilî hatine meşandin. Serokê Serhildana 1925 Şêx Seîdê Pîranê û Serokê Serhildana 1938 Seîd Riza yê Dêrsîmê Zaza bûne. Ji bo çavdêrî û rêvebirina Herêma Ewle ya Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Sûriyê du fermandarên Amerîkî yên payebilind serdana bajarokê Kaniya Xezalan ya sersînor dikin. Fermandarê Hêzên Ezmanî ya Amerîkayê Thomas Bergson û cîgerê Fermandarê Hêzên Ewropayê yê Amerîkayê Stephen Twitt sêşemê serdana Tirkiyê kiribûn û berpirsên leşkerî yên Tirkiyeyê re rêvebirina herêma Ewle gotûbêj kiribûn. Li gor zanyariyan ev her du fermandarên Amerîkî îro jî diçin ser sînor û çavdêriyê dikin. Roja heştê vê mehê û çerçoveya lêkeftina herêma Ewle de li rojhilatê Firatê gera hevbeş ya hêzên leşkerî yên Tirkiyê û Amerîkayê dest pê kiribû û hejmarek ji otomobîlên leşkerî yên Tirkiyê jî rojhilatê Firatê bûbûn. Bajarokê Kaniya Xezalan ya beramberî herêma Ewle helîkopter di nava liv û tevgerê de ne û amadekariyên tevayî esmanî dikin. Hat zanîn amadekarî li bajarokê Kaniya Xezalan tên kirin. Du helîkopterên Amerîkî û du helîkopterên Tirkî li esmanê sînorê Bakur û Rojavayê Kurdistanê dest bi firînê dikin. Tê gotin helîkopterên Tirkiyê li aliyê Tirkiyê û yên Amerîkî ji aliyê Rojavayê Kurdistanê bifirin û dê li herêma ewle bifirin û çavdêrî bikin xalên HSD li vê herêmê mane yan na. Hêzên leşkerî yên Tirkiye û Amerîka heta niha li herêma ewle sê gerên hevbeş yên ezmanî kirine û roja heştê vê mehê yekem gera bêjeyî jî derdora bajarokê Girê Spî kirin. Partiya Komûnîst ya Sûrî li bajarê Qamişlo çalakiyeke protestokirinê li dijî pêkanîna herêma ewle pêk anî ku biryar e li ser sînorê di navbera Rojava û Bakurê Sûriyeyê de bê avakirin. Her wiha çalakiyê de ala her du welatan Tirkiye û Amerîkayê hatin şevitandin. Hejmarek ji serok û endamên Partiya Komûnîst ya Sûriyeyê li bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê kom bûn û avakirina herêma ewle şermezar kirin. Di mîtîngekê de sekreterê rêxistina Partiya Komûnîst axaftinek pêşkêş kir û tê de bi sext êrîşî siyaseta Amerîka û hevkariya wê li gel Tirkiyeyê kir. Rewangehê Sûrî ya Mafê Mirovan belav kir, Hevpeymaniya Navdewletî du rojan de 150 barhilgirên nû yên alîkariyên leşkerî û lojîstîk derbasî navçeyên HSD li Rojhilatê Firatê kirin. Şandina van alîkariyên leşkerî û lojîstî ji hêzên HSD re demekê daye, Tirkiye, Amerîka li ser pêkanîna herêma ewle, Rojavayê Kurdistanê û Rojhilatê Firatê li hev kirine û çend roj berî wê jî yekem gera hevbeş ya çavdêrî ya hêzên Amerîkî û Tirkiyê li gundewarê Girê Spî encam dan. Li gor zanyariyên rewangehê ji dema kontrolkirina bajarokê Baxozê ji destê DAIŞ'ê di 23 Adara borî de û heta niha Hevpeymaniya Navdewletî bêtir ji 2750 barhilgir derbasî navçeyên HSD kirine. Wezareta Derve ya Rûsyê radigihîne, binpêkirinên zêde li dijî welatiyên ku li dijî rêveberiya wê radivestin berdewan in û her diçe zêde dibin. Peyvdara Wezareta Derve ya Rûsyê Maria Zakharova konferansa xwe ya heftana de ragihand, nerazîbûnên dijî HSD ji aliyê van welatiyên ku li dijî sîstema zordarî ya rêveberiya wê radivestin berdewan in. Bi taybetî jî leşkeriya neçarî û eşkere kir di meha borî de çend xwenîşandan dijî HSD hatine lidarxistin. Beriya niha jî medya fermî ya hikûmeta Sûriyê ragihandibû ku HSD bi pêkirin dereqa welatiyên parêzgehên Dêrezorê û Reqayê de encam dane. HSD jî gelek caran ev doxîniyên hikûmetê red kiribûn. Li bajarê Efrînê yê Rojavayê Kurdistanê proseya guhartina demografiyê berdewam e û malbetên ku ji Îdlîb Hemayê reviyane navçeyê Şera û Bilbilê yên Efrînê hatine bicîkirin. Li gor Rêxistina Mafê Mirovan ya Efrînê hejmara van malbetan gihîştiye 21 hezarî, tenê 5000 kes ji wan Kurd in. Hejmara xelkê resen li navçeyê Bilbilê ji sedî 25 Kurd in, sedî 75 malbetên çekdar û Tirkmenên Şema û Îdlîbê ne. 800 malbet li Bilbilê li ser sînorê bi Tirkiyeyê re hatine bicîkirin. Li navçeyê Cindirêsê jî malbetên koçber tên cîkirin, koçber malan, dibistanan û nav darên zeytûnên bi cî bûne. Hêzên Rizgarkirina Efrînê ku hêzeke ser bi Yekînayên Parastina Gel we ye, daxuyaniyekî da ragihand, dijî çekdarên opozisyona Sûrî li Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê û derdora wê êrîşek pêk anîne. Daxuyaniya xwe de Hêzên Rizgarkirina Efrînê eşkere kiriye ku li derdora bajarê Marih hêzên wan êrîşê xalên Cebel El Şamiyê û Eyrar El Şam kirine. Li gor hemen daxuyaniyê di encama wê êrîşê de şeş çekdarên ser van grûpên çekdar ve hatine kuştin û du çekdar jî birîndar bûne. Hêzên Rizgarkirina Efrînê her wiha daye xuya kirin ku hêzên wan roja 26 Tîrmeyê de jî di êrîşekê de fermandarê grûpa Feylaq El Şamî bi navê Ebû Hemze kuştine. Piştî kontrolkirina Efrînê ji aliyê Tirkiye û çekdarên ser vî welatî ve YPG ragihandibû ku şerê wan dijî hêzên Tirkiye û grûpên çekdar dê berdewam be û tekez kiribû ew dê dest bi qonaxekî nû yê şer li dijî van hêzan bikin. Sê roj berî wî li ser ya di navbera navçeya Pasûrê ya Amedê û bajarê Mûşê de erebeya gundiyan pêlê mayînê kir. Di encamê de çar gundiyan canê xwe ji dest da û heft gundî jî bi giranî birîndar bûn. Gorî agahiyan navbera Pasûra Amedê û bajarê Mûşê de gundî ji bo birîna daran çûn daristanê. Di riya daristanê de erebê gundiyan pêlê mayînê kir û teqîneke bihêz rû da. Walîtiya Amedê jî derbarê bûyerê de doxîniyekî nivîskî belav kir. Li gorî doxîniya walîtiyê, erebî gundiyên pêlî mayîne ku ji aliyê PKK'ê ve hatine dayîn kiriye. Rewangehê Sûrî ya Mafê Mirovan girtî vîdeoyekî belav kir ku tê de ofîserek rejîma Sûriyê gel hejmarek ji serbazan li gundê Hisênî ya gundewarên Rojavayê Dêrezorê diyar dibe. Ofîserê rejîma Sûriyê li Dêrezorê bang hozên Ereb dike ku dest ji HSD berdin û Kurd bi dagirkar bi nav dike. Ew dibêje dê hemû navçeyên destê HSD de vegerînin jêr kontrola rejîmê. Ev ofîserê rejîma Sûriyê dibêje jî, sînorê Îraqê heta sînorê Reqayê ti maleke Kurdî li vir nîne û divê şêxên Hoza Begar û Gêdat dest bidine rejîmê ne ku artêşa eşîran ava bikin. Hêvî dikin ku vegerin jêr serokatiya Sûriyê ne jêr serokatiya Kurd, Amerîka û Îsraîlê. Evî ofîserî gotiye jî ev dê demek nêzîk de hemû xaka Sûriyê kontrol bikin û sînorên wan heta sînorê Tirkiyê û Qamişlo jî Reqa jî xwe digire. Grûpên çekdar yên ser bi artêşa Tirkiyê ve 15 welatiyên Efrînê revandin û hejmarek darên zeytûnê jî hilkirin. Ji aliyeke din ve Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê belav kir. Grûpên çekdar li gundê Qizilbaşa yê navçeya Bilbilê bi armanca lêgerîna li entîkayan zeviyên welatiyan kolandin û zêdetir ji 70 darên zeytûnê birîn. Tirkiyê ragihand ku berpirsa payebilind ya PKK'ê Gulizar Tural ya bi navê Kod Pelşîn Tolildan di operasyoneke hevbeş ya MÎT'ê û artêşa wî welatî hatiye kuştin. Tirkiye daye xuyakirin ev berpirsa PKK'ê di operasyoneke artêşa wî welatî de bo ser Qendîlê ku roja 19 Tebaxê hatiye encamdan jiyana xwe ji dest daye. Tirkiye li va ragihandê navê Gulizar Turala di lîsteya terorê ya wî welatî de hebû û di kategoriya sor de cî digirt. Ji bo bidestxistina zanyariyên yan jî kuştina wê berpirsê PKK'ê Tirkiye xelat diyar kiribû. Gulizar Tural ji bo rojname û malpera Yenî Yuzgir polîtîkayê ku ser PKK'ê ve ye babet dinivîsand. Tural her wiha di sala 1993 de pêwendî bi refên PKK'ê re kiriye û bo demekê li ser sînorê parêzgehên Erzîncan û Dersîmê çalakî kirine. Artêşa Tirkî ku hefteyekê operasyona leşkerî navçeyên Nisebîn û Omeriyan yên Mêrdînê didomîne, heşt gundan derketina derve hat qedexekirin. Hate ragihandin, operasyon hevkariya hêzên ezmanî berdewam dike û agir daristanan ketiye û heta li nav bax û xaniyên gundên qedexekirî jî belav bûye. Gundiyên wan heşt gundên qedexe ser hatiye sipandin dibêjin, tiştê bi ser wan tê kirin kes nabihîse, leşker dergeyan dişkênin û dikevin nav malan û zarokan ditirsînin. Li şeş parêzgehên Bakurê Kurdistanê di encama operasyona hevbeş yên hêzên ewlekarî yên Tirkiyê de 23 kes hatin desteserkirin ku hevseroka HDP'ê ya Wanê ya Dîşen Karabulak û çend rayederên din yê HDP'ê yên navçeyên din jî di nava girtiyan de ne. Rêveberiya Asayîşa Wanê daxuyaniyekî de eşkere kiriye ku operasyon sêşemî dehê Îlonê hatine encamdan û operasyona hevbeş ji Wanê ve hatiye birêvebirin. Li gor heman çavkanî ev kes bi tometa ku endamên Koma Civakên Kurdistanê ne û herwiha di nava kar û xebatên Kongreyê Civata Demokratîk de cî girtine ji aliyên hêzên ewlekarî ve hatine desteserkirin. Walîtiya Wanê bi sedema ku rê li ber êrîşan bê girtin ji bo 15 rojan hemû cûre çalakî û xwepêşandan qedexe kirin. Daxuyanî dihat diyarkirin ji bo ku li nav sînorê parêzgeriya alozî û tevlevî çênebin heya 15 rojan hemû cûre çalakî hatine qedexekirin. Gorî daxuyaniyê meş, daxuyaniyên ragihandinê, serdanên goran, belavkirina belavokan, vegirtina konan û çalakiyên şermezarkirin heta 25 Îlonê hatine qedexekirin. Parêzgerê Mêrdînê ku weke qeyûm li şûna Serokê Şaredariya Bajarê Mezin ya Mêrdînê Ahmet Turk hatiye erkdarkirin, 37 kesên din jî ji kar dûr xistin û bi vê yekê hejmara wan kesên ku piştî hatine qeyûm ji kar hatine dûrxistin gihîşt 187 kesan. Mustafa Yaman ku ji aliyê Wezareta Navxwe ya Tirkiyê ve li Şaredariya Bajarê Mezin ya Mêrdînê weke qeyûm hatiye cîbicîkirin, ji dema destkarbûna xwe di şaredariyê de dest bi dûrxistina hejmareke zêde ya karmend û karkiran kiriye. Wezareta Navxwe ya Tirkiyê di roja 19 Tebaxa 2019 de biryarekî her sê şarederên bajarên Amed, Wan û Mêrdînê meniya alîkarkirina rêxistina terorê ji kar avêtibûn û li şûna wan qeyûm diyar kiribû. Tevî ku Amerîka û Tirkiye li ser avakirina navenda hevbeş ya operasyonan li hev kirin û karên hevbeş yên her du welatan dest pê kirin, lê hîn jî Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan dilgiran e, ew wiha dibîne ku careke din hatiye xapandin. Erdogan dibêje Amerîka YPG'ê diparêze, lê fermandarê artêşa Amerîkayê Joseph Dunford dibêje hîn jî gelek kar heye ku pêwîst e li Sûriyê bikin û dixwaze hêzeke xwecî ji 50 heta 60 hezar çekdaran ava bike û divê piştgiriya wan bo HSD berdewam be. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan tevî ku devriyên hevbeş yên Amerîka û Tirkiyê Rojavayê Kurdistanê dest pê kirin jî ragihand ku Amerîka û Tirkiye derbarê navçeya aram de weke hev nafikirin. Erdogan Amerîkayê bo pêkanîna navçeyeke aram bo YPG û HSD gunehkar dike. Pisporên karûbarên Sûriyê dibêjin ev navçeyê aram ku Tirkiye dixwaze ava bike ne li gor xwestekên rûniştvanên Bakurê Sûriyê ye. Gefên Erdogan du roj piştî van gotinên ser fermandarê artêşa Amerîka Joseph Dunford hat ku Dunford bi giringî behsa rola şervanên hêzên Sûriyê Demokratîk kir. Rêxistina Mafê Mirovan yan Hengavê amerek derbarê reqema xwekuştinê Rojhilatê Kurdistanê de belav kiriye û tê de ragihandiye, 8 mehên îsal de 190 kes li bajarên Rojhilatê Kurdistanê xwe kuştine. Di raporta vê rêxistinê de amaje pê yekê hatiye kirin ku ji van 190 kesên ku li bajar û bajarokên Rojhilatê Kurdistanê xwe kuştine, 93 kes jê jin in û 97 kes jî zilam in. Her wiha 44 kes ji wan kesên ku xwe kuştine temenê wan li jêr 18 salî bûye ku 25 kes ji wan keç û 19 kes jî kur bûne. Gor heman amaran bi wekî giştî her meh 23 kesan li Rojhilatê Kurdistanê xwe kuştine. Ev amarên ku hatine belavkirin tenê van kesan xwe digire ku zanyariyên derbarê wan cem rêxistina mafê mirov ya Hengavê hatiye tomarbakirin. Pirsgirêkên civakî û malbetî her wiha hejarî û rewşa xirab ya aborî weke sedemên sereke yên xwekuştinê Rojhilatê Kurdistanê hatine diyarkirin. Deng û behsên ciyanê. Roja 11 Îlonê tevamiya Amerîka roja bîranîna wan kesên ku di 11 Îlona 2001 de ji ber êrîşên terorîstên Al-Kaîde hatin kuştin, hate lidarxistin. Bi sedan kes li New Yorkê cihê her du awayên navenda bazirganiya cîhanê kom bûn. 18 sal piştî operasyona terorê re derbas bû. Di vê rojê de 19 terorîstên îslamî çar balafirên rêvîtiya bîznêsê revandin. Du balafir li du stûnên li ser navenda bazirganiya cîhanê ya New Yorkê ketin ku 3000 zêdetir kes hatin kuştin û zêdeyî 6000 kes jî birîndar bûn. Trajedî 11 Îlona 2001 wekî bûyareke terorîstî ya herî bi xwînî ket nava dîroka mirovayê. Roja Sêşemê Serokê Amerîkayê Donald Trump li ser hesabê xwe yê Twitterê nivîsiye ku wî şêwirmendê xwe yê ewlekariya netewî John Bolton ji kar rakiriye ji ber ku Qesra Spî êdî hewceyê karê wî nîne. Donald Trump ragihand, Ev şêla min û şêla gelek hevkarê rêvebir yê admînîstrasyonê ji pêşniyarên wî nerazî bûn. Lema evî gote John Bolton dev ji karê xwe berde. Evî jî sibetirê dest karê xwe berda. Herwiha wî ji bo karê kirî Bolton spas kir û da zanîn ku piştî hefteyekî navê kandîdatên nû li ser cihê Bolton wê eyan bike. Berê wê medya Amerîkî dinivîsand ku serok û şêwirmendên wî ser gelek aliyên siyaseta derve xwedî helwestên cuda ne. Bi taybetî alozî bi têkiliyên Koreya Bakur, Îran û Afxanistanê re girêdayî bûn. Piştî ku rêxistina Talîbanê berpirsyariya teqîna dawî ya li Afxanistanê li xwe girt ku bû sedema kuştina 12 kesan di nav de leşkerekî Amerîkî, Serokê Amerîkayê Donald Trump danûstandinên aşitiyên li gel serokên Talîbanê hilweşand. Serokê Amerîkayê Donald Trump çend twîtran da dibêje eger şiyana Talîbanê ya rawestandina şer nebe dema gotûbêj û danûstandinan de dibe ku şiyana wan ya danûstandinan ser dikeftinê ne. Trump her wiha da zanîn ku ew civîna nehênî hilweşandiye ku biryar bû li gel rêxistina Talîbanê li Camp David bihata kirin. Medya Amerîkayê jî eşkerekirina civîna li gel Talîbanê wek karekî cihê matmayê bi nav dike, bi taybetî ku çend roj mabûn ji hejdehemîn salvegera êrîşên 11 Îlonê re. Ji piştî sala 2001 ya heta niha zêdeyî 2400 serbazên Amerîkî Afxanistanê hatine kuştin û li veşandina civînê ji aliyê Trump ve ne di berjewendiya daxwaza wê yê vekişîn û kêmkirina hejmara leşkeran de ye li Afxanistanê, li demekê de ku niha 13 14,000 leşkerên Amerîkayê li wî welatî mane. Wezîrê Derve yê Amerîkayê ragihand ku Donald Trump amade ye bêyî merc li gel Hesen Ruhanî bicive. Mike Pompeo derbarê egera hevdîtina Serokê Amerîkayê Donald Trump li gel Serokkomarê Îranê Hesen Ruhanî li civîna Netewên Yekbûyî ya New Yorkê diyar kir Serok Trump bi wayekî zelal eşkere kiriye ku amade ye bêyî şert û merc bi Ruhanî re bicive lê belê got ku ew dê zext û fişarên ser Îranê berdewam bikin. Wezîrê Dewletê yê Amerîkayê Steven Mnuchin daxuya kirin derbarê sepandina dorpêçan bi ser Tirkiyeyê re lêkolînên wan berdewam dikin. Steven Mnuchin li ser pirsa rojnamevanan daxuya kirin, Ev mijara sepandina sanksiyên dorpêçê li ser Tirkiyeyê pêş çavan derbas dikin lê hê negihîştiye biryareke misoger. Rêveberiya Tirkiyeyê digel hemû nerazîbûn û gefên Amerîkayê ji Rûsyayê sîstemên S-400 yên parastina ezmanî kirîbûn. Rayederên Amerîkayê jî dabûn xuya kirin, helwesta Tirkiyeyê dijî berjewendiyên Amerîkayê û di çarçoveya rêkeftina Katsayê de ev dê li ser Tirkiyeyê dorpêçan bisepînin. Guhdarên hêja ev bû veşana deng û behsa deftiyekî şer çar perçeyên Kurdistanê, Kurdên diasporayê û nûçeyên nanetewî. Careke din dîsa ser wê navnîşanê bi encama nûçeyên hefteyekî em ê rastî hev bên. Amadekar û rêvebira deng û behsê nû ya Radyoyê Rê Teze Bêlas Turkî ye. Hetanî veşana nû bimînin di nava xêr û xweşiyê de.